Ülke diye bir şey kaldı mı sizce? Bismillahirrahmanirrahim. Ben görmüyorum ülke diye bir şey. Evlatlarımızın Divê geleceği welat kalmadı, nema, kaldı devlet mı? nema. Eğitim sistemi diye bir şey kaldı Perverde mı? tünne. Hiçbir şey kalmadı. Ekonomî Değil tune. mi? Vallahi Teşekkür Yahudi gelsin, Papa gelsin. Divê bila İnanın Yehudî olabilir. were, Yeter ki papa şu ülke were, Müslüman papaz biri were, artık ez ê oya yönetmesin xwe dima wî. ya. Hema bila 20 yekî yıldır Müslüman bila vê ülke dewletê yönetme neke, rêveber Müslümanlık neke. üzerine kuruluyor da her şey Allah Allah diyor ama nerede Allah? Meselem hûn e di vir de xelet in. Ha em jî dixwazin vê bidine fêmkirin. Bilmem ne yapmak biz. Yê Müslüman goye were vir û yê Yehudî were kî dibê bila were. Rejim rejima sîstema layıqlıqê û demokrasiyê ye. Ülke benim mi? Ben buraya her Qey gün gava taşıyorum. go yekî go bi nav Müslüman hate wê dê karê rayê sîstema layık û demokrat biguherênê na. Burası neydi? 20 yıl öncesi burası neydi? Erê Müslüman e. Ben Kürt'üm Xwe diye Müslümanetî bana tê burada nîşandan. ev vermiyorlardı. 2.99 Lê depreminden belê sonra weke evlendim. makînîstê trênê ji wê raya trêna layık û demokrata qanûnê beşerî Ewropayê nikarê Kimseye derkeve. karşı değilim ama kusura bakma bu ülke Kê dibe bila bibe eynî ye. Ha êdî divê ku sîstem were guhertin, ku sîstema Allah Teala ne hakim be kî were weke heve.